Pedersen bersiva Erdogan dide. Rewşa Sûriyeyê bo vegerandina koçberan ne guncaw e. Lê belê Tirkiye bi darê zorê wan diqewirîne. Şanderên Neteweyên Yekbûyî bo Sûriyeyê Geir Pedersen bi daxuyaniyekê got ku gerek e koçber ji vegera bi zorê werin parastin, çimkî li Sûriyeyê girtin, îşkencekirin û windakirin dom dike. Pedersen hêviya çareseriyê ji kokê vedibire û dibêje ku di danûstandinên dîplomatîk de tiştek bi ser tiştekî neketiye. Tirkiye esmanê Sûriyeyê derbas dike. Niwênerê navdewletî balê dikişîne ser êrîşên esmanî yên li Sûriyeyê jî û bêy ku qala rawestandina wan bike, cara yekem mikur tê ku Tirkiye bi dronan êrîş dike. Tevî ku ji sala 2019 ve êrîşên esmanî yên Tirkiyeya dagirker li dij Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ranewestiyane û bi dehên komkujiyan jî pêk anîne. Bi nêrîna te, ev daxuyaniyên han çiqasî bi kêrî rewşa Sûriyeyê tên, nêrîna xwe bi me re parve bike.